Êdî tu mezin dibî canê min. Tu bi xwe wê çêke. Merhaba. Ma tu kes tune? Alo! Merhaba Kayu. Her kes li ku ye? Diya min û Rozî çûn meşê û bavê min jî giyayê radike. Ax xemîna çopê hat. Merhaba Kayu. Clementine! Ev çi ye? Min ji bo bavê xwe diyariyekê çêkir. Ev mala çokan e. Min di dersa wêneyê de ev çêkir. Ji bo bidim wî pê sebir im. Ew ê pir bextewar bibe. Bi xatirê te Kayu. Ez jî dixwazim ji bavê xwe re diyariyekê çêkim, Kalo. Baş e Kayu. Tu dixwazî çi bikî? Baş e Kalo. Ez ê wê hemû bi tena serê xwe çêkim. Temam wê çaxê ez ê jî li odeya rûniştinê xaçepirsa xwe temam bikim. Kayu lê difikirî ku ew ê nikaribe qasî Clementine diyariyekê xweş çêbike û hêrs dibû. Dixwest ji bavê xwe re tiştekî taybet çêbike. Alo! Pirsgirêk çi ye Kayu? Nikarim. Ji bo bavê xwe nikarim tiştekî xweş çêkim. Yanî wek Clementine. Fikrekî min heye. Em dikarin bi hev re tiştekî çêkin? Helbet ku tu bixwazî dîsa biceribinî. De baş e, parçeyekî kaxit hilde, bike du qat û tu. Ah balafireke ji kaxitê. Ev naxebite kalo. Baş e, wê çaxê em tiştekî din biceribin. Em vî parçeyê kaxidê eva xweşik bigirin, paşê visa û visa qat bikin. Ev çi ye? Ev kuklaya tiliyan e. Kefa bavê min jê re neyê. Min dît. Vêya biceribîne Kayo. Ji vir ve qat bike û paşê jî vir. Aha bû. Aha! Şewqeyek Kalo! Dixwazim ji bavê xwe re şewqeyekê pir mezin çêbikim. De baş e, ez ne bawer im ku di destê me de kaxidekî evqas mezin hebe. Ez dizanim. Em ê vêya bikar bînin. Tamam. Çawa be ez ê nikaribim xaçepirsê temam bikim. Min çekir kalo. Min ji bavê xwe re diyariyekê çekir. Kayu. Bavo! Merheba Kayu. Wê merheba bavo. Lê bilê bavo min ji te re diyariyekê taybet çekir. Wa! Çi keştiyeke rindek Kayu? Ew ne keştî ye, ew şebqe ye. Te ji hez nekir. Min pir jê hez kir. Ji bo min heta niha diyariya herî xweşik ev e. Ma bi temamî te ev çêkir. Wisa bimîne herhal min peyivek dît. Te nedît. Ez û Kayu em ê li derva lîstoka korsanan bilîzin. Hade were heval. Ho ho ho! Û şûşeyeke şîr. Kayu rîtmê qefalt. Tu tiştekî nikaribû kasî çûyîna parkê Kayu bextewar bikira. Ez ê pêşiyê xwe hol bikim paşê bişemitînim paşê. Hirçê min. Aha Rozî. Spas Kayu tu yekî gelek kubar î. Ah dengê muzîkê. Kayu berê li parkê qet dengê muzîkê nebihîstibû û merak kir gelo dengê muzîkê ji ku dihat. Lê binêr pîrê li muzîkê dixin. Em dikarin guhdarî bikin? Helbet Kayu. Bijî! Kayu li muzîkê guhdarî dike. Bi Roziyê re direqise. Wextê xwe pir xweş derbas dikirin. Min ji vê stranê pir hez kir. Pir xweş e. Straneke ku min bi piyanoyê lê dixist anî bîra min. Bijî. Ez dixwazim hîn zêde lê guhdarî bikim. Dibe ku em dîsa sibê werin Kayu. Lê ez dixwazim ew niha muzîkê xwe bidomînin. Ah. Ma tu çîrokeke naxwazî? Bîra wî ferq kiribû ku Kayo hîn jî li muzîkjenên li parkê difikire. Bi rastî jî Kayo dixwest ku hîn zêde li muzîkê guhdar bike. Ez dikarim biceribînim. Hmm, herhal divê ez gazê akordvan bikim. Straneke lê xepîrê. Wê tamam tamam. Niha me çawa lê dixist? Erê. Aha wisa. Wow! Kêfa Kayo ew qas zêde ji muzîkê re hat ku xwest ew jî tevlî bibe. Lê binêr bîrê ez bûme dawirvan. La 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 la. Bi rastî hûn her du jî ji muzîkê hez dikin. Çima hûn tevlî orkestreya min nabin? Bi rastî? Helbet. Lê hewcedarî bi enstrûmanên hîn rind hene. Yên me qet tune ne. Çêkirina wan hêsan e. Hûn dikarin saza xwe çêbikin. Tiştê ku pîra wî dixwest çêbike gelek bala Kayo dikişand. Ji bo alîkariyê sebir nekir. Ez dixwazim çekim. Em ê bi vêya çawa muzîkê çekin? Baş e, gava tu wê bihêjînî ew ê dengê xweş bi zindî derxê. Jê re dibêjin maraka. Ew nabe. Lê bawerim divê em berê qapaxa wê bigirin. Lê binir Rojê, ez muzîkê çêdikim. Ez jî. Tamam. Niha dora min hat Rojê. Ez ê ji bo te jî aleteke muzîkê taybet çêbikim Kayo. Ji ber ku wê Kayo li marakayê nexiste xeyal şikestî bûbû. Ji ber ku gelek bi kêf Ez bû. dixwazim li marakayê bixim pîrê. Ma tu bawerî ku tu naxwazî li aleteke din bixî? Mesela ji yên me li parkê dîtin. Aha ez dixwazim li defê bixim. Niha kevçiyan hilde û Ez dawilvanim. Pir sert lê nexe, tu wê serê wê biqetînî. Wow! Êdî aleta we herduyan jî heye. Kayu ji dawola xwe hez kir. Dengê dawolê gelek xweş derdiket. Niha gelê muzîkjenan, ma hûn dizanin bi hev re lêxistinê de ya herî girîng çi ye? Ew li hev du guhdarî dikin. Bi vî awayî bi hev re lê dixin, tempoyê zaf dikin. Dê baş e, deqeyekê bisekinin. Pêşiyê guhdarî bikin. Hûn tevgerên destên min yên jêr û jor dibînin. Gava destê min li jêr be hûn ê jî bi min re destan li hev bixin. Çawa ku tiliyan dişeqînin. Niha amûrên xwe hildin û bi min re lêxin. Guhdarîkirinê ji bîr nekin. Bikişîne, bikişîne, bikişîne di cem de hêdî hêdî. Bi kêf, bi kêf, bi kêf, bi kêf jiyan gelek xweş e. Ew gelek xweş e. Kêfa Kayo pir ji vê muzîka bi hevdû re hatibû. Lê difikirî ku ew jî heman wek muzîkjenên li parkê lê dixin. Ji her kesî re merheba, roja we çawa derbas bû? Kayo ji bo wextê xwe çawa xweş derbas kirine ji diya xwe re bibêje pir bêsebir bû. Me muzîka xwe çêkir dayê. Ma we wisa kir. Ew çi ye Rozî? Ev maraka ye û ev jî defa min e. Me bi alîkariya pîra min çêkir. Wî gelek diyar e ku we pir kêf kiriye. Guhdarî bike. Bikişîne bikişîne di cem de hêdî hêdî berîkan bikişîne. Me li parkê dengê muzîkê bihîst û sibê dîsa lê dixin. Em dikarin herin ji kerema xwe re. Ku karê pîra we tune be helbet. Ji bo min zewq e. Gava Kayo fehm kir ku ew ê îro nikaribe li wê muzîka li parkê guhdarî bike gelek li ber ket. Wî ev pir xerab e. Lê herhal em ê karibin tiştekî ku kêfa te jê were bikin. Dibe ku konsera îro em bidin. Tamam. Niha li min mêze bikin. Bikişîne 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 di cem de hêdî hêdî. Bikêf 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 jiyan gelek xweş e. Bikişîne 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 di cem de hêdî hêdî. Bikêf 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 jiyan gelek xweş e. Bikişîne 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 di cem de hêdî hêdî. Bikêf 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 jiyan gelek xweş e.